Ava gundê me vejêr e, qirka dostê zîvo zêr e, dilê min daye ber kêr e, ya min divê ya bê mêr e way way. Ava gundê me vejêr e, qirka dostê zîvo zêr e, Tu bistekî were hêre, te helal bin mal û mêre way way. Te helal bin mal û mêre way way. Belê temaşevanên hêja, em bi bernameya Avazên Veşartî îro li Vanê ne. Mêvanê bernama me Sîbel Turna ye, hunermendek ciwan û delal e. Merheba, tu bi xêr hatiyî. Merheba mamoste. Heval Sîbel, tu çawa yî, tu baş î, tu rehet î? Baş im, gelek sax bim. Hûn çawa in, baş in? Gelek xêr hatin. Baş im, gelek spas dikim. Her sax bi, serçav sax bi. Heval Sîbel dengê te çiqas xweş e. Zor spas. Tu jineke ciwan û dengekî zelal, dengekî xurt, dengekî serhedê. Zor spas. Bi rastî jî wisa mirov çawa guhdar dike diherike diçe. Sax bin. Her sax bi canê tu jî. Heval Sîbel ev çend sal e tu karê hunerê dike em karin hinekî te nas bikin. Belê. Navê min Sîbel. Ez xelkê Wanê me. Nêzîkê 5 sal e karê dikim. Bi rastî ev kare her dilê min de hebû. Piçûkiya min de, zarokiya min de her dilê min de hebû. Min nedikarî. Çand min nedikarî. Hûn jî zanin jin qedexe ye. Her tiştê bo jinan qedexe dibêjin. Min nedikarî ez dengê xwe bilind kim. Bilind bikim. Êdî min got bes e. Êdî bes e yanî ez jî bila xelk dil dengê min jî gulê bîtin mîna hevalên dî mîna jinê dî. Hêdî hêdî min dest pê kir. Bi rastî destpêkiya min jî Gelek zor bû, baş bû, derbasî bû. Vê gavê devam dikim ez ser muzîkê, karê min ser muzîkê ye. Gerek dengbêjî û gerek govend û dîlanan, dawetan. Belê. Wisa derbas bû. Tu çend sal e te dest pê kirî karê hunerê? 5 sal e. 5 sal. Belê. Her bijî. Belê bi rastî jî jin her tim ji bo çand û hunerê hêzeke pir mezin e. Belê. Yanî ez çawa bêjim bi hezaran dengê xweş zelal heye lê di paş derya dan mane, bêdeng mane. Ez te pîroz dikim ku te ew derya te lê dayî û te vekiriye. Belê. Weke jineke delal, ciwan, xurt. Bi rastî jî ez riya te pir vekirî jî dibînim, dengê te pir xweş e. Gava ku te bi dest hunerê kir, te çi astengî dî di nava civakê, malbatê? Yanî ev hêza hunerê ji te ji ku hat, te ji ku derê ku em bêjin te hez kir? Huner. Di malbatê de hunermend kes heye yan dengbêj heye? Hunermend belê hene. Dapîrên me jî gotine, mezinên me jî gotine belê. Babê min jî carmaran dibêjîtin. Dengbêjiyan dixwînîtin wê me zaten piçûkehê em pê dengbêjiyan dirazandin. Bi dengê wan hîn bû belê rast. Hîn bû. Bi rastî qedexe bû min got jî ser da yan şerm e gotin şerm e jin strana nabêjin jin nikarin jin Îşê jinan mal e, zarok in, zewicandin in ama ew hemû tişt ne zewicandin e, ne mal e. Jin gerek azad bin, gerek e jiyana xwe devam bikin. Ez ho tê fikrim. Ez hêj nû me. Hêj hunerima min ya gelek gelek nû me ez. Kanê dê çawan çêbît? Di malbatê de kesî astengî ji te re derxist gelo? Belê derxistin. Kî em bêjin? Bavê min. Bavê te. Yê wî jî distira. Çima ji te re astengî derxist? Eyb bû. Digo eyb e, şerm e. Ji ber ku jin e. Belê, ji ber ku jin e. Qebûl nedikir belê. Ama baş ku te ber xwe dayî. Ev çend sal e tu distirî? 5 sal e. 5 sal e. Her bijî tu nû ye wele. Yani gorî tu nû jî te way encamek baş girtiye gorî malbat. Dengbêjî tê de hebûne. Riya te girtine lê car jî way tu distirê di civaka li deran. Gelê mirov bawer biketin yanî ne ser hunerê tune her tiştekî gelê mirov baweriya xwe bînîtin ku ser bikevîtin. Ya min we ye ez baweriya xwe tê tînim. Bawerî hebît her tiştê ji de hebît. Belê belê. Dayika te ji karê te re çawa dinêrin? Piştgirî dide an? Dayika min nêzîkî 24 sala emrê xwe dikiye. Xwedê emrê xwe lê Xwedê rehma xwe lê înşallah. Tu karê hunerê gava ku diku tu hêz jê digire gelo yanî di nava civakê de rol û mîsyona te cuda bûye ne wisa ê ku mesela ku te guhdar dike nêrînê wan hemberî te çawa yî taybetî em bêjin Ê ku li hemberî sekna jinê qirêj dinêrî yanî bala wan de gişbû nebû. Nêrînê wan li hemberî te de gişbû nebû. De giş nebûn. Nabin jî. Nabin jî belê. Belê. Di bajarê me tişta we nîne yanî wextê paqij nabe xwedenê. Ama huner Tiştek azadî ye. Huner nebît nabît. Bi rastî jî were yanî huner mirov xwe tê de azad dibîne tu xwe tê de êşê te azarê te tu bi stranekê xwe tîne ziman. Em bêjin qirînek bêdeng e. Weke qirînek bêdeng tu xwe bi dengê xwe tîne ziman bi êşê xwe bi rastî jî. Heval Sîbel ez dixwazim Tu hinekî ji me re behsa çanda vê derê jî bikim. Di vê derê em bêjin cil û bergê vira jin çil xwe dikin. Taybetî ê diçin govenda cil û bergê wan ê govenda cûdanê yan jî di malê de jî ev cil û bergana xwe dikin. Cilê me dawetê me Rastî em Ertoşî ne. Eslê xwe em Ertoşî ne. Em van cilbergan diçine dawetan. Yanî em cilê dî nikarin biçine nav dawetan. Ev e cilbergên me em dawetan kiras fîstanan berdikin. Wisa diçine nav dawetan. Yanî tu gava karê hunerê jî dike tu bi cil û bergê xwe derdikeve şahiya. Bi rastî jî tu Em bêjin vê çand û hunerê jî tu bi xwe re di nava gel de jiyankirin dide. Weke jineke kurd em bêjin bi çekê xwe yê kurdî, bi folklora kurdî tu diçi daweta jî ne wisa tu stranê me yê folklorîk jî dibê ne wisa? Belê, stranê dawetê jî dibêjim. Di nava karên daweta de tu vê kêmasiyê dibînî gelo tu nabînî? Em bêjin hunera berê û ya nuka Cudatiyê tu tê de dibînî nabînî? Heye. Gelek. Çawa mesela? Stran neyê diberê ne. Neyê berê ne. Govend neyê diberê ne. Rast. Keyfxweşî neyê diberê ne. Belê. Yanî çi keyfxweşî nemaye, çi tiştê berê nemaye. Yanî em xwe dibînin. Belê. Pekî wekî jinekê helwesta te ew e ku tu vê çand û hunerê di orjînala wê de jiyan kirin bide ne wisa? Belê. Yanî ne wek em bêjin gelek nuka hinek tembûrvan derketine em bêjin diçin daweta li ser muzîka kurdî, li ser folkloriya kurdî bi rastî gelek tiştê şaş tînin û gel bi viya kêf digirin. Gel nizane yanî gel şaş ve rêve dibe tu zanî? Yanî weke jinekê jî Tu dixwazî vê çandê û vê folkloriya kurdî di ewa xwe de tehma xwe de jiyankirin jî bide ne wisa? Belê rast e. Er bijî ji te re bi rastî jî yanî rol û mîsyona herî xweş ya ser milê te yî nuka ku tu weke jinekê bi çanda xwe, bi zimanê xwe, bi cil û bergê xwe derdikevî nava gel govenda bêjim sala bav û kala yanî ev jî bi rastî jî tiştekî pîroz e tu dike. Yanî ez te pîroz dikim ji ber ku te ewqas zor û zehmetî te da aliyekî tu bi xwe bawer bû. Gava ku dêmek mirov xwe bawer bijî ew ê bi ser kevin. Dema berê te stranek got ew stran pir xweş bû ya te bû an jî ya em bêjin gelerî? Strana Bilind İbrahim. Bilind İbrahim belê belê. Ew stran tu hez dike ez bawer im te pir jî xwe. Belê. Peki dixwazî ji me re stranekî dê pêşkeş bike? Straneke wisa tu jê hez dikin. Dengbêjiyekî ez dikarim bêjim. Tu tu azad e. Tu çi bibêje tu azad e. Delê lê were lê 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 lê. Hevsê dibiyane. Bi Xwedê dilê min gelekî wan e. Hepsê dibiyan e bi Xwedê dilê min gelekî wan e. Genç Xelîl Kurmamê min welatê xerîb û xurbetan gelekî nexweş e. Ez ê rabim li vîna rayê xim ket keta naz pal fande me paley. Weziş kemera pişta xwe bişkênim bo ez pê genç Xelîl bikem me nale bazinêt xwe bişkênim bikeme hûrde bizmare. Biskêt xwe bibirim bikeme ser şam û toq û ser hevsare genç Xelîl kurmamê xwe bînim siwa bikim kimetekî taley. Belê ev nîşane bile nav Osmaniyan de bête xarê nav kes mam û kurmamê min nekin. Belê nebêjin siwarekî kurd e çendê bê kar û bar e nemayê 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 De paş û genc Xelîl kurmamê xwe nemînim dilo li vê dinyayê. Ay. Wey dengê te dinê bi ezîzam dengê te zaf xweş e bi rastî jî dengekî delal. Ev stran bi rastî jî ji dengê jinekê bi min re hîn bi tam bû, hîn bi hêz bû bi rastî. Tu her sax bi canim. Heval Sîbel tu dixwazî wisa ser hunerê û ser jiyanê tu dixwazî çi ji dilê te tê dixwazî me re parve bikî? Hêvî û armanca te ji bo pêşerojê, ji bo em bêjin gelek jin di nava derya de kilît kirîne bi hêzê wan hêzê wan heye ama em bêjin tê qedexekirin. Gelek jin di vî warî de pêwîst e tu bi dengê xwe, ez bi dengê xwe û her wekî de em jê re pêşengtiyê bikin û çawa Eyşe Şan, Meryem Xan riya me vekir em anî vê astê bi xwe em ji wan re dehîndar e ne wisa? Belê. Çunkî wan ji boy vê çand û hunerê û ji boy hemû jinên Kurd a wan fedayiyê herî mezin kirin. Em ez bi xwe xwe ji wan re dehîndar dibînim Û ez bawer im tu jî wisa hêz dikî ku ê ku riya me vekirî ye em ji wan re gelek dehîndar e. Hêviya te di vî warî de çi ye ji bo pêşerojê ku armanca te dikare ji me re parve bikî? Bi rastî zehf karek zor e. Belê. Belê min serê de jî got bila baweriya xwe her tim baweriya xwe bi xwe hebin. Xwe hebin. Heger insanek baweriya xwe hebîtin çi şol nebît nekin, çi kar bît çi kar nebît ser neçekin her daîm dê serkeftin ji wan here bît. Jin gerek azad bibin, gerek yanî neyê di mal de bibin. Ew jî gerek bibînin, ew jî gerek jiyanê bibînin, heyatê bibînin, hevalê xwe bibînin. Em em bo ez bo bi xwe jî dibêjim, bo jinê tevalê xwe jî dibêjim, bo dayikan jî dibêjim. Gelek jin hene vê gavê ez diçime hinde gundan dawetan dibînim. Hêj da Yanî çi ew nedîtine, hanî çi deng nebihîstîne, telefon nedîtine, çi heyata wan nîne, jiyana wan nîne. Bila baweriya xwe xwe bînin, bila xwe qet nehêne heviya kesê ve. Xwe pêl ne heviya xwe ve karê xwe bi devam bike. Ji ber ku kar û barê dinyayê em bêjin jin bi salayê daye milê xwe û bi awayekî xurt li hemberî jiyanê bi rastî jî kedeke pir mezin dane. Lê bi salayê jin awayekî dengbêjî em bêjin va dîroka hatiye zelalkirin taybetî destpêkê dîrokê de jinê gotiye ji xwe dengbêjî stranbêjî lê em bêjin zilam ew keda wan car jî xwedî derketiye û jin paş ve hiştiye. Ev jî neheqiyek herî mezin e. Lê ema baş e ku jinê wisa weke te ciwan em bêjin di nava karê çand û hunerê de bi rastî jî hêzek mezin dide civakê. Ev jî tiştekî pir baş e ji bo çand û hunera kurdî. Hêviyê te jî bi rastî jî pir xweş in ku tu riya gelek sîbelan, fatmayan, delîlan û her wiha veke. Heval Sîbel, tu karî hinekî behsa em bêjin jiyana xwe yê gund bike. Tu çend sal in ji gunda derketine? We li gunda çi jiyan kir? We çi dî? Belê ez dikarim. Nêzîkê 8 sal em gundan derketina belê em tam jê xilas nebûna hêj gundê me mala me wêrê gundê deva me hêj heye. Havînan diçin giya dirûn. Em çûne paletiyê giya dirûn min ris çêdikir ez nane dibêjim. Ya mezin tu yî malbatê de? Vê gavê ez im belê. Ya herî mezin malbatê de tu yî? Belê. Çend xweşk û biran û? Em pênc xwişk in, heft biran. Maşallah. Eynî wek me ne. Em jî wisa ne. Donzdeh xew bira. Gerek we bît. Qerebalix xweş e. Hemî zewicî ne çûne an? Belê. Tu tenê mayî? Ez û birakek xwe me ne. Tu birakek xwe mayî. Û bavê te li ba te yî? Belê ba min e. Tu dixebiti li malê jî dinere? Belê. Tu hunera xwe jî dikî? Ez hunarê jî dikim, karê malê jî dikim. Belê. Wesa derbas dibe. Wele her bijî ji te re bi rastî. Pekî gava ku hûn li gund bû tê bîra te dayika te çaxa sax bû karê dayika te dikir? Tê bîra te? Nayê di bîra min. Ez piçûk bûm wextê ew emrê xwe dikire. Belê piştî hingê ez çûme gundê. Karê gundê zehf zor bû. Em çûne zozanan, paz dotin. Hûn diçûn koçeriyê ne wisa? Belê belê. Pezê we qey hebû? Pezê me hebû belê. Niha? Vê gavê nîne. Şîr me şîr makînê da pê xwarin çêdikir, mast çêdikir. Gelek karê me hebû gundê. Yanî bi te jiyana wê çaxê û ya nuka çi nîşanî te dide? Tu çi dibînî wê valahiyê de? Çi cudatî heye? Xemgîn. Xemgînî heye. Bîranîn heye. Belê. Belê. Bi rastî jî dera ku mirov lê çêdibe, lê jiyan dike, îro mirov difikire em asta ku em tê de em li wê jiyanê digere lê em wê tamê nabînin. Nabînin, belê. Bi rastî vê gavê çi mîna berê nîne. Ne xwarin ya berê ye, ne mirovxanî ya berê ye. Her tiştek ser menfaatê hatiye çêkirin, ser paran hatiye çêkirin, çi huzûr nemaye, çi bereket nemaye. Berê 15 aylekê de 15 li hemê pê Pazekê tenê geçima xwe dikir vê gavê aylekê de 15 lib şû dikin nikarin têra xwarina xwe jî bikin. Ev jî ez hotê fitkirim bawerî nemaye. Kesê baweriya kesê kesê nemaye. Ji ber vê çendê eger baweriya kesê kesê nemînîtin qîmo nemînîtin, qîmet nemînîtin, bereket jî namînîtin. Rast xweşî jî nemaye, em bêjin wek berê hezkirin jî nemaye. Hezkirin jî nemaye. Pêwîst e em em vî tişta bişkêndîne tu zane? Yanî em bi xwe em jin in bi rastî jî em gelek histiyar in, em gelek bargiran ma wiha qas jî em xurt in bi rastî jî. Yanî ew ev çend sal em bêjin te zor û zehmetî dîye Yani bi jiyanek serfirazî tu ser nigê xwe mayî bi rastî jî ji malbateke baş, delal û te hunera xwe heta nuka te ser niga hiştiye tu bernade ev tekoşînek pir baş bi rastî. Yani pêwîst e her her jinê me Kurd û sal hêza xwe xwedî derkev bi xwe bawer bû ku û serkeftinê û azadiyê bi dest bixîne. Me jî xwest em îro te nas bikin, em deng û avazê te hinekî gudar bikin ku heval Sîbel kî ye, heval Sîbel çi karî dike, çi şixulî dike. Bi rastî jî ez min ji te pir hez kir û sewta te jî pir xweş e. Hêviya min ew ku tu pêşerojê jî tu vî karê xwe hîn biserxîne û hîn tu xurt bibe ku malbat û civak Tu ji wan re gelek bibi mînak. Gelek jinê Kurd û seweke te bi ser bilindahî çand û hunera xwe jiyan kirin bi di jiyanî de. Heval Sîbel nuka tu li derekê dixebit an kargehekê, salonekê an? Nexê ez dawetê çima dawetan ji derve. Hêvra herema vê derê ne wisa? Belê. Tu diçi nav wa gundana qîmetê didin te gelo? Nêrînê wan li hemberî te çawa ye gava ku tu distirên? Berê ku te dibînin çawa yê, gava ku tu dengê te dibihîzî şûnda çawa ne? Ji ber ku min jî va tiştana jiyan kiriye ez dixwazim li ê te jî guhdar bikim. Bi rastî berê wisa nebe xwetanê vê gavê ez dema çim. Gelek qîmet te qîmetê didene min gelek yanî keyf keyf xweş dibin dema ez derketime ser sahneyê keyf xweş dibin. Ber vê çendê ez bêjim erê her jiyanekê de zorahî heye, zehmetî heye gere mirov neberdet. Neberdet. Tê her rojekê cih da rûnîtin. Dêkê xweş derbas bin. Dema ez çûm gundan jî gelek qedir qîmeta min dizanin. Vê gavê ez gelek gel ew aîlê çûme gunda hemiyan jî numara min rakiriye gel min xeber den. Ez jî gel wan xeber dem. Keyfa min zehf tê bikare. Yani min jî ev nêrînana bi ser xwe min jî dî di nava gel de. Eyb e, gune ye, jin e, bira nestirê, ew ê ji xwe dûr keve. Na, em girêdayî çanda xwe ne, zimanê xwe ne, hunera xwe ne. Çimkî em bi vîya hatiye dinyayê, em bi vîya hatiye naskirin. Hewceyek em vîya jî jiyankirin bidin. Yanî ew tiştê te dî bi rastî ji min jî weke jinekê dî min xwest ez te jî guhdar bikim. Bi rastî jî nêrînê min her da jî yeke bi rastî. Heval Sîbel dayika te Ez bawer im hesreta herî giran e dilê te de. Tu ji bo wê qet disirê? Yanî dayika te gava tê bîra te tu kilama dibêjin? Belê. Belê. Ez ji dayika xwe re disirê, min jî dayika xwe wenda kiriye bi sala. Ew valhaya di dilê mirov de di aliyê dayikê ti carî tije nabe nayê bîrkirin. Belê. Cihê dayikê gelek cuda ye. Ez bi rastî min nekarî ez stranekê binivîsim ser dayika xwe. Dilê min negir. Bi rastî stranek dema ser dayikê tê xwendin jî ez qey ez neşêm guhdarî bikim. Gelek zor e. Zor e yanî. Dilê min nagirît. Bavê çendê ez nikarim bêjim. Belê. Wisa ji dilê te tê ser tu kare stranek din jî ji me re bibêje. Ez ê kêfxweş bim. Ay delal ay delal ay delal ay delal ay delal ay delal. Ay delal çavê te reşin xumaline biskê te dirêjin melifine. Serê keçikê 44 gezine ava mîrata Diyarbekir. Beşetê Cizîra Bota tiyo dilerîne way li min li min. Wezeş kavilê gundan Pîr bûme, xîzan bûme, bêmal bûme Miştera gelej dostam revîne Way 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 delal Oy oy li me. Ay delal ay delal Emrê min o. Ay delal ay delal Dilê min o lo. Ay delal çiyayê bilim belekine Şevê nîva şevê were ber serê min xem û xeyalê dilê min birevîne Way li min li min Bigire destê min rebenê min evdalê min ezanê Li dor kabila bigerine way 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 delal Oy oy li min Ay delal ay delal ay delal Emrê min o Ay delal ay delal Dilê min o Ay. Wey ders. sax be dengê te li dinê bi bi rastî jî pir xweş. Ez vî sanê pir hez dikim ez jî dixwînim. Ema bi dengê te bi rastî jî hîn bi wate bûyî hîn xweş bûye. Ema me te sê stran ji me re got îja ez ji te re dengdar im ka ez ji te re jî yekî bêjim. Lê lê daykê heyranê. De tu yê rabe xweliya kê li xweliyê kê roja şemiyê serê min bişoy xemla min min kê bisko temeriyê min li ber eyniya min çêkey. Hêde heylê ax heylê ax lê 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 ax heylê lê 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 ax heylê lê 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 dayikê qurbanê wax. Heval girê me çûne şaxê temamî ka digeliyê Kurd e. Keçik dibê lê lê dayikê heyranî bişînê pê lawikê metînî delalî malî. Ger tê min dixwaze bila min bixwaze ger min naxwaze wê sibeyî min birêkin. Axî lê ax lê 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 Axî lê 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 Axî lê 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 dayikê qurbanê wax. Ax felega me xayîne Ax gelo çima me dixapîne Oy oy. Deng û dilê te sax bît. Spas dikim canım. Her sax be gelek spas. Belê Vasîvel em gelek spasiyê xwe li te dikin ji kar û xebatê te re em serkeftin dixwazin tu her sax be mala te ava bin. Belê temaşevanên hêja, em bi bernameya Avazên Veşartî em îro hatin dawiya bernama xwe. Em ê bernama xwe bi dengê Heva Sîver bi dawî bikin. Heta bernameyek di bimîne xweşiyê de. Ax hay hayê. Canê can. Kalom go siba te bi xeyda te bimbarek Kalom go siba te bi xeyda te bimbarek Ax de min ê sekirî te ser min de girtî kev neyarek Hege yara te ji min çêtibê bila pîroz û heb bimbarek Hege yara te ji min çêtinebê bila kula Helebê kevî ta mala babê te salê carek Ax nemînim nemayê nemînim nemayê nemînim nemayê Nemînim dilo li vê dinyayê ax ax.